Modernizm, postmodernizm û despotîzma aqil. Modernizm di sed sala 19 de li Fransayê wekî tevgerekî ramanî derketiye holê û di gelek warên mîna felsefe, aborî, avayîsazî, huner û hêvîdin de pirsyarkirinekî nû diparêze. Dişûna Xwedê de mirovan wekî navendê dibîne û bi vî havî dinirxîne. Di zanistê de toklînê diparêze û rasyonalîst e. Xwestiye ku tesîra felsefeyên berê kêm bike ku tesîra wan li ser geşbûna ramanî heye. Azadiya ramanî yan jî em bibêjin ramana azad diparêze. Xwezayê mîna qada lekolanê dibîne û hawirdorî jê mîna qada serweriya mirovan dinirxîne. Xwedî nêrînekî mekanîk e. Ehlakê ku dibin tesîra dîn de heye red dike. Devletekî seküler diparêze û nêzîkweriya dewleta nedîtbar qebûl nake. Netewe devletê yan jî em bibêjin dewleta netewî diparêze. Baş e gelo postmodernizm çi diparêze û di kîjan xalan de dijberiya modernîzmê dike? Postmodernizm têgihîyan tevgerên mîna rasyonalîzm, kapîtalîzm, liberalîzm, sosyalîzm û hêvî dîn red dike û dijberê wan e. Li hemberî nirxên modern dûdil û rexnegir e. Wan dide ber lêpirsînê. Eklektisîzm serwere. Dişûna sentezê de perçe têne parastin û nabin yek. Lê tekiliya wan digel ev tê danîn. Dişûna tevahiya herdemî de piranîparêzî heye. Feraseta netewî û gerdûnê nayê pejirandin. Li dijî otorîte û rêbazên lêpêvîstkar helûstekî dijber xwedide der. Di postmodernîzmê de nêrîna ku dibêje yek rastiyek û yek maneyekê heye nayê pejirandin û dişûna vê yekê de rastiyên pirhêl têne parastin. Xwedî helwestekî rûxîner e û redkar e û li dijî piraneya rê û rêgehên parastwar e. Postmodernizm tinazên xwe bi têgihên kevneşopî û dîtwariyên kevneşopî dike. Hêlên dijber li gel hev têne bikaranîn. Rabirdû û dema niha kevneşopî û modern, rast û çep û hêvî dîn. Li hemberî bûyera dîn xweşbînin. Gormirovtiyekê prole li ser kar e. Postmodernîst dixwazin ku rabirdû bi rastî û reseniya xwe bijî. Li ser qadên wekî tarîx, felsefe, avayîsazî, jinnasî, siyaset, huner û hêvî dîn tesîra wan gelekî zêde ye. Di derketina holê a postmodernîzmê de tesîra ramanwer, ruhnas û filozofên mîna Nietzsche, Martin Heidegger, Søren Kierkegaard û Sigmund Freudî gelekî mezin e. Postmodernîzm îdeayên derbarê heqîqetê de yên ku dînên yekxwedayî wan dibêjin red dike. Bi taybetî jî heqîqetên derbarê tekiliya Xwedê, mirov û alemê de ne qebûl nake. Ji ber ku dibêjin heqîqetekî universal tune û nikare tevahiya mirovan li dora xwe bicivîne. Nêrîna tevahiyê red dike û bi serê xwe giringiyê dide perçeyan ku ew perçekirin jî dikare bibe sebebê derketina holê ya dînekî nû a senkretik. Nietzsche gotiye demajoya ku Sokrates wê dabû destpêkandin xwe gihandiye Kopernik û bûye sebebê despotîzma aqil. Ji ber ku nikaribûye tiştekî nû bîne şûna aqil bûye sebebê hîçparêziyê. Lewra zor da heqîqetin heyî. Wekî tê zanîn li Yewnanîstana antîk nêrîna dinyayekî trajîk serwer bûye û li gor wê nêrînê bi awayekî aqilane îmkana têgihiştina dinyayê tune bûye. Hunera trajîk û xwedîspêra Xwedayê Dionysosî sembola wê hunerê bû. Sokrates ji ber ku gotibû bi vî havî hûn nikarin bi awayekî aqilane tê bigêjine dinyayê û çêbûna wê şûreve bikin, dawiya tragedyayê aniye. Di vê xelê de Nietzsche gotiye ku ez ne li dijî aqilim, lêbelê ez li dijî wê nêrîn û feraseta ku aqil wekî şayanê her tiştî dibîne me. Nietzsche dijberiya Platon û ronahîdariyê jî kiriye. Dîsa gotiye ku îdeaya Platonparêziyê ku jêrê xwedayên Olimposê ye û xwedayê xeşparêzan qulqandiye. Ronahîdariyê jî aqil xistiye şûna Xwedê yan jî aqil kiriye xweda. Lêbelê dest ji nirxên xwe yên xrîstiyaniyê bernedaye. Her çi xasî ramana ku mirovan wekî navenda her tiştî dibîne ji holê rabibêjî, ew baweriya ku mirovan wekî candarên herî hêja dibîne ji holê ranebûye. Vê yekê jî wiha kiriye ku mirov xwe rasar bibînin û pozbilindiyan bikin.